Cardê ji bernama Gulfiroş êvara we bixêr. Vê carê mêvanekî me yê din heye. Ji aliyê Dirbêsiyê ye. Mêvanê me ye Mehmûd El Şêx. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de be tu sax bî. Sax bî ser çavê min. Mehmûd te dît carna li cem me zilamên mezin Hinek xwezaya wa yanî tebîetê wa wilo çavê wa kilkirî ne. Ê te jî xuyayî tebîetê te wilo ye. Ê min jî biçûkanî qey ca min gî kil xistî çavê min ez mezin bûm kiltê dimayê. Ne? Yanî berê berê wilo ye. Ku hiribanî. Ha. Eywa. Hinek çavê wa wilo xwezayî ye. Na ê min biçûkanî qey gelek kil xistiye îja mere mezin dibî jî qey ew kiltê dimîne. Ha. Erê wilo li te dinarim û ew bû. Kevka din berîm tê kevin vir di wilo min got wê. Îja berê silamên berê Ferîd guliyê xwe berdidan. Guliyê zilama hebûn. Wilo digotin û çavê xwe jî kil dikirin. Yanî ew heybeta wa zilama di wir de bû. Wilo hinkî digot filan kes wilo ji xwe ji xwe ji xwe razî. Ji xwe razî. Îja tu jî bi xêr hatî. Nav xêrê de be tu sax bî. Spasiya we giştika dikim û spasiya kamîrançî dikim û spasiya firqa we teva dikim. We te pirovê xwe kirî tu hazir e. Hazir im. Nefsiya te hazir e. Elhemdulillah tu sax bî. Tu nakeve heyecan înşallah. Na elhemdulillah. Te kam ê destpêkê li dengê te guhdar bikin. Strana ewilî û em ê têkevin nîqaşa xwe. Çesmere û xizêm zere ket govendê da Tirsim mere nizam ji kure ket dilê min da Çesmere û xizêm zere ket govendê da Tirsim mere nizam ji kure ket dilê min da. Pir xweşik e û midîn dike ketim eşqê da Dua dike ku dil veke hêvî ma Xweda Pir xweşik e û midîn dike ketim eşqê da Dua bike ku dil veke hêvî ma Xweda. Bejin zirave wek lavlave xwe li dil bada Xweşik çave por silave min ban kirida Bejin zirave wek lavlave xwe li dil bada Xweşik çave por silave min ban kirida. Xweşik e midîn dike ketim eşqê da Dua bike ku dil veke hêvî ma Xweda Pir xweşik e û midîn dike ketim eşqê da Dua dikim ku dil veke hêvî ma Xweda Çi esmer e û xizêm zer e ket govendê da Tirsim here nizam ji kur e ket dilê min da. Saeta te xweş. Tu sax bî, tu sax bî, çavê te ser Xweş bû. Ev strana kê bû? Ev stran a Robar Hiso yê. Robar Hiso. Birê Ronîcan. Tu jî wek uslûbê wa dibêje. Uslûbê wan em. Qirka te weka wa ye. Nefsa wan hencera wan. Erê ji xwe min got qey Ronîcan hatiye vir û. Sax be, sax be. Erê wela. Mehmûd tu ji gundê. Ez ji gundê ez ji Berkevirê dayik bûme. Û em piştî bavê me mezin bûn em li wir mezin bûn bavê me wefat kir em çûn cem xalanê xwe. Rehma Xwedê lê be. Yê te jî bi xala em biçûçik bûn em çûn cem xalanê xwe em li Kurkundê mezin bûn. Kurkundê. Em li Kurkundê mezin bûn. Te dî dibê Hozanê Kurkundê. He Hozan erê. Ez û Hozan ji gundekî ne. Erê rast e. Ser çavê. Îja em li wir mezin bûn nav xalanê xwe de. Û hûn şêxî ne? Em şêxî ne. Ser çava. Ji mala bavê kal. Şêx Hemîdê Kal. Şêx Hemîdê Kal apê min e. Apê te ye. Yew ez wela gelekî kêfa min jê re tê. Milet gelekî jê hez dike. Camê. Delalik in, hêjan in, malbatikê hêja yî. Sax be, sax be. Silavê me ji war e. Sax be. Ana îcar tenê di nav re dibêje şêxî û di nav re stran. Çi qeysî wilo bi hevdu tensîq dike nizanim. Nizanim mêrkê şêxî tim germ e. Ne wilo xwîna wan germ e. Xwîna wan germ e yanî ji kêfê hez dikin, saz hez dikin, ji hoberê hez dikin yanî şêxî orê ne. Erê erê. Te wekû te ji kengî te dest pê kiriye û stran? Ji hema ez dikaribê emrê min 12 13 sal bû. Ez biçûçik bûm min distira. Cîhazek dihat gund kêfa min dihat ez diçûm kêlekeyê strîm yani disekinîm vir di wê de heya carekê stranek da min. Îja xelkê min nas kir digot Mehmûd Şêx Mehmûd Şêx yekî stranek li vir da min yekî li vir da min ê pişta min girt Behcet Elî bû. Behcetê me yê Dirbêsiyê. Behcet Elî pişta min girt rê û silav jê jî re. Silavê me jê re. Pişta min girt û min şeceand jî camêr ez diçûm kî derê min kudî ji min lê dixist digot val filan dawetê min wer. Ha tu pêr derdiket? Na ez pêr dernediketim bes wî çawa dikir min dişecean ser fen ji dida min cîhaz da min li paş min li orgê dixist. Yanî bêtir şeceî min. Erê erê. Uja te dî li vir hebkî li cem me digot eyb dawet û nizanim çawa min xwe lê qeliba min stran. Em şêxin jî erê. Uja stran bêje. Stran xiltên tobê bija bistrê na çê nabe. Erê erê. Rabû ja em fitrakê te dî ew ewliya destpêka a şoreşê Em çûn Tirkî, milet giş çû derbasî wir bû. Zühêr Elî birê Behcet li wir bû. Rabû ka me ji xwe komekê çêkirin me derkevin daweta. Em li wir ja derketin daweta. Em çend salekî li wir derketin û ez aciz bûm û ez vegeriyam vê de. Ana tu hîn wilo berdewam dikî? E, e, ez daweta berdewam dikim, dawetê xwe çê dikim. Niha tu ev care yekê tu tê bernama. Televizyonê wan ti carî? Na, ti carî televizyona derneketime. Wilo televizyonên me Na, ne televizyonê me, ne ê xeyrî me, ne ê kesî derneketime. Cara yekê va ez tê mêvanê te, ew ji kêfa min ji te re hat, min xwest ez te bivînim. Ez hatim mêvanê te, min ji birakî min hebû got ew yanî çikê me hene. Min got tê em bivcem wî, ez ê pêr derkevim. Ji xwe min min te nas kir diriya birê te re yanî wilo wek wela min te nedîtibû. Wî çika te dikir digot Ferhad û Ferhad û Ferhad, min got Xwedê zer mêvanî wî. Ev Bi tevî cara yekê tu tê bernameyê wela tu mutemekin yanî tu ya tevî tu tu barê me radike. Ê ez we dibînim were kêfa min tê ez bêtir dişecem ser fen û li ser yanî her tiştî. Ji xwe yanî di huner de di yek ji mero re bêje carna wilo belkî stranekî cara mero bê dilê xwe jî bêje bes yek bê xweş e moralê mero xweş dibe mero xweştir dike. Moral xweş dibe kêfa me re bê têr tê me re yanî ji fen hez dike me re dixwaze têkeve cewê ê fen. Mero dibê xwezî. Xwezî mere. Ez hinek jî hene wilo te dît berê xwe guhert. Wextê te stranekê dibêje û min berê xwe guhert xwedê tê bêj min xweş nekir çû. Min xweş nekir û şuurê mere dişkê û nefsî nabîne û mere teab mere dibê ya Rebî hema ez ji mesrehê birevim. Erê erê. Zû xelas bi dawiyayê bê. Îja ka me em ê çi stranê strana din a dorê de? A dayê welat Kurdistan e hunermend Ronîcan Strayî stran. Em ê ji wê stranê bêjin. Ji xwe me Ronîcan anî vir me ne Mehmûd anî. De ka me guhdar bikin. Kerem kir. Dayê welat. Ji bo daxwaza sorgulê ji me Kurda hene xwîne. Ji bo daxwaza sorgulê ji me Kurda hene xwîne. Ma ne şerm e ji bona xwînê Kurdistan tim binalîne. Ma ne şerm e ji bona xwînê Kurdistan tim binalîne. Li wir heger hatim kuştin ji dil û can bilîlîne. Li wir heger hatim kuştin ji dil û can bilîlîne. Pir xweş hene lav civata serî hilde û xwe bikenîne. Dil xweş hene lav civata serî hilde û xwe bikenîne. Day welat Kurdistan e li ber dilê min şêrîn e. Day welat Kurdistan e li ber dilê min şêrîn e. Evîna wê pir giran e. Ma tu rengê min nabîne. Evîna wê pir giran e. Ma tu rengê min nabîne. Mehmûd dengê te sax be. Saxtir. Xweş e. Ev Mehmûd ticar wilo wek estirmana tembûr saz çi bisqe lê dixe yan? Ez li tembûrê ji xwe re dixim li malê şixulê malê ez lê dixim stranê ke jê hez dikim ez lê dixim. Hema tu ji min bixwaze ez nikar lê xim strana te. Ha yanî ana ez bêjim di bernameyê de tu nikare. Na ez nikarim yanî bes a ke ez dixwazim ez lê dixim wê. Stranî mieyên hene ez lê dixim. Wekî din estirmana û de erbane û def ma def. Dirbek skarim lê xim, erbane skarim lê xim bes hema ew tembûr ez ew jî lê dixim bes na yanî esfa a ji bo xwe ez lê dixim. Şensê me gelek jê ê ku stran dibêjin. Strane xwe dibêjin bes li estirmana naxin. Ne? Caran jî em dibêjin wela ê estirman ji me re lazim in, em li wa digerên. Rast. Wilo xweşiyek vay mesela ev heta me ev hevalê xwe pêde kirinin. Gezeb li me reş bûyî. Saeta wan xweş. Erê wallah. Wekî din yanî ana civata te yî hunerî ê nav hevalê te de wekû hevalê war didistîn ê gol şahiya dixin. Ya tu tenê wilo li halê xwe yî. Ez li halê xwe me bes meselen kêfa min ji milet re tê. Milet çay ez îro li dawetekê ez hazir bûmine. Ez mêvandarî hatime fenanek lê dixe çav min dikeve newqa vala dike. Ê ma ez nehatime ya zê tembûra te ji destê te bigire, ez jî mêvan im dihatim dawetê. Heta ku li dawetê lê dixe çav min dikeve kistêm rastayî berê xwe diguher ji bo ku navê min e bêje li dawetê. Yanî wilo hinkî car ayê tu bikine ki di nav henermenda de û bi taybetî ev ê li daweta wilo hinkî hesasiyetek nav wan. Her kes jî ma di navbera helbestvana jî wilo yê û di navbera yanî ê sazbenda wilo yê. Wek mesela hewiyê yanî. Wek hewiyê. Ji hev diqeherin. Kazê dora min. Kazê ji min re. Ez ê tişkî bêjim. Ez ê kazê meseleyê bêjim bê çi ye. Li Mexmûrê ez dinya germ bû û ez ê jî min got ez ê herim textor. Serê min dêşiya. Wela ez bi rê de dimeşiya min dît pîrikê dayikê ban min kir got ka wir. Ez jî terî cara hingî em jî wek xemê xemxwir in em xemê her kesî li xwe kom bikin. Em derdê wan mecbûr in guhdar bikin. Wek ana derdekî te hebizê guhdar bikim. Erkê me yê. Wele ez neçim textor hema ez hatim cem pîrê. Min got ha dayê dayê derdê xwe got. Û got û got û got û got û behsa di hinek merivê wê nizanim li kur hene û nizanim erf û adetê wa çawa û gazin kir. Gazin kir. Û min nexweşiya xwe ji bîr kir. Û min berê xwe ez vegeriyam cê xwe malê û min kir helbest. Kir helbest. Min nivîsand. Min jî got. Kamil te guhdar. He. Bi vî rengî min got. Min got rojek ji roja înê. Roja xutbe û civînê di germaya havînê. Dinya li min ker û lal bû, ne şêrîn ne jî tal bû. Ji ber ez pir nexweş bûm, pir melûl û negeş bûm. Nexweşî li min bû zor, min got zê herim textor. Hêdî hêdî ketim rê, di wêrêka xwenî berê dengek ber guhê min hat, gowa kurê min wa Ferhat. Min li kêleka xwe nerî, dapîrek li ber derî destê xwe li ba dike, hema gazî min dike. Min guherta rêka xwe û ez çûm gel dapîra xwe. Êdî ez çûm destê wê, silavek xweş min da wê. Emrê wê pir mezin bû, lê di wexta xwe de çi jin bû. Di dev de çend diran mabûn, ê mabûn xilale bûn, riziyayê bûn. Di lingê wê pîlava qîr ji germî bûbû wek hevîr. Kirasê wê reş û şîn e, lê xwîna wê pir şêrîn e. Tu dibê qey ew ne pîr e, serxwe ye û pir jîr e. Min got pîrê ka bêje, min te nedît ji mêje. Pîrê hinekî kenî got Got erê erê ez benî, tu çi bênan û xwê ye, ma qey tu kurê kê ye. Piştî çend gotinê xweş, bi gotinê pîrê bûm serxweş. Got kerem bik mala dayê, tu bixwe keşk û çayê, çortan û çayê. Dema ez ketim hundir got kerem bike were vir. Wê da min avekî sar, her da min min jî vexwar. Piştî têhna min şikest, pîrê rehetiya min xwest. Rehetî li min bû tirs, pîrê wê çi bike pirs. Ez rûniştim ser kursî û yekser wê ji min pirsî. Got ev dinya ma çawa bû? Min got çawa bû tiştik nebû. Pîrê sor bû wek agir û çav girt û dev vekir. Got çawa tiştek nîne? Ez dînim yan tu dîne? Tu ne mêvanê min ba, min ê bera te daba. Tu xortekî ser xwe ye, ne wek dapîra xwe ye. Binere kurê delal. Emrê min bû 80 sal. Rast e emrê min çûye, lê bawerî neçûye. Baweriya min mezin e, wek polat û hesin e. Nebêj ez penaber im, ez dapîra şoreşger im. Min got, tu xêr e dayika min. Qey tê bike şerê min, ka ew derdê te çi ne, bêje kes nîne, ez û tu ne. Pêrê awirek veda û wek şorekî li min da. Got ew ê got bê derd be, tim û tim wê ehmeq be. Jîr carek dişewite, ehmeq tim dişewite. Ê got derewa bike, her xwe eşkere dike. Ji xwe mêrkê derewîn carek dixwe firavîn. Kurê min haş xwe hebe, tu jî ne yek ji wan be. Min got nada pîra baş, ez nakevim rêka şaş. Ji kurê xwe bawer bik û gotinê xwe berdewam bik. Pîrê ku hin mirovên min henin, hin bê derd û bê xem in. Ne wekî mirovan in. Haşayî wek hovan in. Kar çi ye, xebat çi ye? Her çavê wan birçî ye. Divê em bi xîret bin, ne em eşîrperest bin. Ez ezî, nezanî, li mala kurda danî. Xelkê nezan serhişk in. Li hember hev wek tûpişk in. Ez çi ya û tu çi ya, golek nabe bê giya. Guh bide gotina dayê destik tenê deng jê nayê. Bila mirov birçî be û bila namûs li cî be. Ta kengî bê aqilî, bê qerarî di dilî. Dibên beza pisîkê, reva pisîkê. Ma ne dawiya kadînê. Kurê min ka tu bêje dapîra te negêje. Ê neke gotinê mezin a wê lê bê şaxê bizina, qiloçê bizina. Pîrê her got û berdewam kir. Law ma ez neheq im, hindik ma ez biteqim. Ev kesên bûn bar, nabînin kesên hejar. Ger tu bêje wa hevalo, birayê te birçî ye, dibêje ma ji mirçî ye. Ê yaw bibe alîkar, dibê zê bikim zerar. Ê malê dinyê çi re ye, dibê ji xweşiya min re ye. Ey qeda Xwedê bi te keve, bi te û karê te be. Erê rast e zikê têr. Her car dibêje boş vêr, ew karê bi minneta nabîne ti cinneta. Ka em biçin aliyê din li ser wê babeta jin, li ser mewdu'ê jinê. Hin xwe kirin şêwermend, ji xwe re derxistin gelek bend. Qanûn derxistin. Li ser benda yekê nadin heqê jinê û li ser benda di duwan heqê wa bixwin lêdan û li ser benda sisiya dixwin derdê hewiya û li ser benda çar jiyan wa kirin jar. Ma qey ev edalet e? Çima ji wan adet e û ji jinan re qebhet e? Keçên 14 salî didin yê 70 salî. Ev jiyan tev kirin next. Kes nabêje ey bêbext lo ev rûmeta jina kes dide bizina. Ciyê ku bizin lê pir be wê jin jî li xwelî li ser be. Erê rast e kurê min. Dibê xwedê dasê. Tu hindik bide ber dasê. Ta tu di nav de nemîne asê. Kedkerê xwe be ta tu eziyet ber dilê xelkê be. Ê min got wa dapîra jar, dinya li me bûye êvar. Gotinê te şekir in çendî tu bêje xweştir in. Pir xweş e sohbeta te lê zê biçim karê xwe. Go rabe kurê min rabe gotinê min xelas nabe. Ji bîr neke emanet gotinê pîrê bik şîret. Here li nav mileta ji xwe re bigire xweş adeta. Carek li xwe vegerîm pir û pir ez fikirîm min got qey pîrê dîn e. Lê gotinê wê felsefî ne. Min ji bîr kir êşa xwe û bi wê gotina dapîra xwe û min got, Mêvanê li ber derî mîr e û dema rûdinê esîr e û dema diçe qereçî ye. Piştî min xatirê xwe xwest û min nivîsand ev helbest. Saeta te xweş bi her bimîne dengê te li dinyayê û sax be û ser vê helwesta te. Sax be. Te dît dibêje mêvanê li ber derî mîr e. Mîr e. Û dema rûdinê esîr e. Yanî ana destpêkê tu wek mîr hat. Mîr derbas dibe. Û tu rûniştî te esîr e tu kengî dixwazî xelas ke. Xelas ke rast e. Rast e. Îja ana ji Mehmûd tu esîrê me yê. Û tu kengî azad bî mirin zane heta bernameyê xelas kin. Na ez karim li cem we bim heya kengî bi erebî. Erê wala. Pirsgirêk tune. Te çi carî wekû Mehmûd stran nivîsandin, stranê wî hebin, tişkî wî ê te? E ê min sê heb hene. Sê hebê min hene bes min hazir nekirine ji bo milet me mirov ser çê nekir. Min negotin min got car pir in yanî ne car. Gelek cara ev kesê me yê stran dibêjin ji strana xwe nebawer in. Yani te stran çê dikin ji bo ji bo refaet hebe yani wek lûm xwe ji wan lûma yek bêj û bê wela min van çê kiriye. Mesela gelek cara ê me jî strana çê dikin dîsa stranê ê xelkê dibêjin. Ê xelkê dibêjin. Ka çi maniya wê? Ê berê gotî gihayê hewşê te'l. Yani erê ana tu xweş dike Mehmûd, tu baş dike. Ê war û nîcan heye. Mesela wextê tu vî rengî war û nîcan heye. Bes gerekî yanî Mehmûd nematkî xwe hebe. Ji xwe karekî. Erê. Rast. Ez wê wek wek nerîn ha. Yanî tu tu dibêje dengê te xweş e, baş e. Yanî hakim e ser. Em nikarin. Ji ez ê vê jî ji te re bêjim. Ronî Can te dî me dakê ew jî ket hefsê. Ketibû hefsê rast e. Ketibû hefsê de. Îja sahe vala bû kesî stranî nedigotin. Îja stranî bi min mabûn. Te dî bê xwediya reş dirija mere dikev nav tirî. Erê îja mere Îja goşiyê xweş merê dixwe merê bêje. Îja inşallah wa ferec lê vebû wa derket inşallah. Îja zî stranî nê îja li halê xwe çêkim. Erê gerek tê yanî stranên we hebin yanî ji bo gelek cara em hunermenda em ciwana tînin carna dengê we xweş in wele xweş in yanî û heqê wê jî didênê baş in. Yan dibêjin bera hewldanê wey. Ez bawer im ev torê civakî ev meselen piştî ew enternet wana derketî kes vala nîne ki binivîsîn. Kes vala nîne binivîsîn enternet û 24 saet ew mecala tune ye. Yani ew ji xwe mecalê çênake. Mecal pir e. Bes mecalê ji xwe çênake. Yani berê te dît carna hin berê ciwanên refê niha bûn Gotin helbest nivîsand. Nivîsand, rast. Ana nemay. Ana nîne. Ana yek cama jî xelas kiriye. Cama jî xelas kiriye. Gelek ana şair jî hene. Yani ew tewk tana te got internet derketî wan jî dev jê berra daye. Bûne internet û valabûn tuneyî û yanî werê bû yanî. Berê demakê min nizam stranê kî guhdar kir. Wallah dengê xweş bû nizam kî bû. Keç bû xort bû. Dibêje heliz heliz heye. Heliz li zozana şîn tê. Yani cê çiya cê ku dar şîn nayên heliz e. Heliz rast. Îja ew heliz te jî tu wilo buhara çîn tê. Dibêje tu wek wê heliza tu wek wê heliza ew dibêje stranê de. Ji tehtê qelişiyê yani xwe ji tehtê qelişan derketiye. Derketiye. Ê heliz giyakî nerm e. Yani çawa ji tehtê yani ew nizane. Ew bi xwe nizane heliz çi ye. Ew fikra wî de heliz dar e. Yani ana gotiba wala dar kevot, dara kevotê tehtê diqelişîne dibe darin din hene tiştê yay tê hew. Yani ji ber ku malumatî wî nîne. Erê rast e mamoste ew stranek heye a Seîd Gabarî strî dibe Elîko Dîno li tarê xwe dibîno bejin zirav û xwîn şêrîno. Min gelek hunermend dîtine dibe Elîko Dîno dara xwe dibîno tiştî dibêje yanî Lê gudarînekî bes hema peyv e. Ew peyvana jî ne di cihê xwe de ne. Erê erê rast. Didî dibê Elîko Dîno li tarê xwe dibîno, bejinzirav û xwînşîrno. Stran folklor e Seîd Gabarî û gelek hunermend. Mane ew ê me yê koma Tolhildan bû te dî strankî Yasîn heye ew dibê Pakrewan im ez namirim. Hîm welat û kevir im. Yek dibêje îja yek zî yek ji xwe mezin e yanî ne. Dibê îja ew wilo çawa fêm kirî dibêje di fikra wa de ez namirim. Hîm welat û kevir im. Wilo fêm Gelek gelek hevar yanî. Yanî nabêje ya ji ber ku çi Nakeve rihê wê gotinê. Nakeve rihê wê gotinê ê mesela hema dixwaze xwe jê xelas ke. Îja xwe ta gêkî tu manayê nas bike tu bêtir xweştir dike. Erê rast. Wek tu manayê nego hema tu wek mesela hema sed xwe jê xwe jê xelas kin bira xelas be here. Awre çê dibe. De kamê stranekî te din guhdar. Ê de kamê bêjin çawa ez te ji bîr bikim. Çawa ez te ji bîr bikim. Çawa ez ê te ji bîr bikim Hey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zihar û dîn kirim Derdê te da ser vî dilî Çawa ez ê te ji bîr bikim Hey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zihar û dîn kirim Derdê te da ser vî dilî. Nakim ji bîr sebra dila Şavê te reşkan ya kila Zig mishefa şêx û mela Tobe dikim îro ez jî Nakim ji bîr sebra dila Çavê te reşkan ya kila Sing mishefa şêx û mela Tobe dikim îro ez jî. Nakî xizmet bi roj û şev Bawer nekir ji dil û dev Keçê ji meydanê birev Bêgazin û lom û girî Nakî xizmet bi roj û şev Bawer nekir ji dil û dev Keçê ji meydanê birev Bêgazin û lom û girî Çawa ez ê te ji bîr bikim Hey çîçeka li ber vî dilî Eşqa wê har û dîn kirim Derdê te da ser vî dilî. Sax bê Mehmûd. Xweş bû. Saxtir be, saxtir be. Te dikeve wî cewî di carê wilo te dikeve reh di wextê te dibêjî wek em ne li vir in. Ne te te ana. Nek ez dibînim hûn wê derfetê din min ez bêtir xurt bibim. Ê erê ji xwe ma em te xurt dikin ma. Xta gizûl li wed nerm hûn bi hêrs in bi kêf in kêfan bêtir tê ez bêtir dikevim cewî. Ew ana ê me ji xwe zaten erka me wî. Hinek belkî hin hunermend ji xwe ne bawer bin. Îcar carna terî te em wilo dibêjin em wilo moral didênê vî rengî. Em pêşiya hunermenda vedikin ê dengxweşa yanî dengbêja bera her yek û rengê xwe di va bernama de bibîne. Hinek ji hina mutemekintir in, baştir in yanî ne ne got xusiyetê we ji aliyê deng yanî carna wê hinek li te guhdar bikin, hinek li min guhdar bikin, hinek li wî guhdar bikin her yek wilo yê. Mehmûd me pirs nekir yanî te wekû di jiyana xwe de tu çi karê dikî şixulî yanî ana ez bawer nakim tu bê şixulî bes berê te çawa? Berê jî ez malimê seramîka me. Eywa. Me ev karê seramîka jî dikir û ji xwe ez bêtir çicêm dişixulîm û distiram dişixulîm distira. Ez seramîka dişixulim. Ew jî dîsa jî ez bi hevala re kar dikir. Wê rojê xortik hebû ji Qamişlo. Wela dengê xweş bû ji xwe min got ez ê carekê wî bikim mêvan. Hat cem min min dît tembûra xwe anî. Got ez dixwazim ez te min rûnên. Wela min rûniştim wilo bela kir vîdeo jî min wilo bela kir li ser Instagramê. Xweş dengê xweş espa wî jî yanî baxlemakî xweş tê dixe. Gêncik. Min got çi karî kiriye got ez seramîka dişixulim. Îja te carna hinek here dibe yanî huner ti carî ana tu wilo bêjim mesela gelek hunermendên me giştî dibêjin ma wela bi hunerê xwe îdare dikin na. Hunerê tenê çê nabe. İlla wê karekî bike şixulekî bike. Yanî huner parê civakê ye. Yanî tiştê civakê ye hest hestê civakê ye. Bes ama tu dibêjî wela ez ê ji wî nan derxînim. Nan zehmet. Yanî ne ew ne ew e. Wê çaxê nabe hunermend dibe ticaret. Ticaret rast. Nabe nabe huner dibe ticaret. Te dît Ehmed Şêxo zengîn nebû. Yani ne zengîn bû. Ne zengîn rast. Û derket. Rehmetî. Cegerxwîn zengîn nebû feqîr bû û derket. Yani tu kîjan ev kesên got bêje ê got çûn ser dilovaniya xwe hemiya. Ne mesela ku dibêje wela ser hunera xwe qesr û qonax ava kirinin û û nizanim çawa. Belkî piştî çûn ser dilovaniya xwe îca zarê wa rabûnin û ana ji ber ku tedî qedrê bavê wa heye ji ber ku qedrê bavê wa û mîrasekî wa heye hinkî civak qedrê va digirin. Rast. Ew jî bi xêra bavê xwe ye. Xêra bavê xwe nan tê dixwe. Erê yanî bi xêra bavê xwe ye. Bavê wa westiya tişek xizmet xizmetî civakê kir. Ew wilo ye. Rast. Erê. Ez bawer im wextê me kê hindik e. Îcar te kam strana din Ez ê çîkek mir derbas bû ez ê vê bêjim bera çîkek kêfa şebaba vê. Camêrek hat alî me karek dikir ez nabêjim çi kar me karek dikir hat got ez ê alî te bikim min got de were. Çima pişt neket ber wî. Erûn vir di wê de kişiya çû malê pîrekayê ji mir got Got were bi xwedê pişt pê aliye got tê bê derzî li wa derzî me jê re tê derziya lêx. Tu zanî derziya jî lêx. E baş. Rabû ez çûm min dît ser piştê xwe veza ew jî derziya tirsê. Ez ê ewa dikim ew xwe dijivîn ser yaxê min got xwe hepkî siz bike ez derziyê dixim zê herim. Wî jî li bikandim jî du derzî bûn. Pîreka wî dagirtin li kêleka min danîn min lê xist berê min lê xist û card min lê xist. Min lê nerîk min dîk valayî. Baş te seqet nekiriye. Erê rabû min dî wî got got ay ay got ma ça çi bû got got ma di derzî min bû sê derzî. Min got awa şewita ve naşewitî. Erê wallah. Baş te seqet nekiriye. Erê wallah ma vala. Gelek cara hinek derzî şaş yekî dixin ters dibe. Na ê mija çawa çêbû mamoste. Min lê xist. Te lebikî te lebikî. Min lê xist min danî vir ez êvlet sar a tije adî jî ez min a vala sed kêlekayî nê rakir. Bala min ketek valay min jê kişam ne ez kis bivînim. Te baş e kamê strana din guhdar kin. Axa wez bêrîndar im lo Ferho wez bêrîndar im Ji ber bêrînê xwe dinalim lo Ji ber bêrînê xwe dinalim Axa wez bêrîndar im lo Ferho wez bêrîndar im Ji ber bêrînê xwe dinalim lo Ji ber bêrînê xwe dinalim. Axat bavê Zeynebê lo Ferhad bavê Zeynebê Axat bavê Zeynebê lo Ferhad bavê Zeynebê Çû delala Helebê lo Çû delala Helebê Helebiya gewînin lo Kum sorin we fendînin Kum sorin we fendînin lo Tirsim Ferho bimre. Ruho bimre ez nebînim. Te ji bîr nakim nawê nana tu wî sebra dila Ay lê lê delê û lê lê Ay lê lê delê û lê lê Ay lê lê Helîmayê Te ji bîr nakim nawê nana tu wî sebra dila Ay lê lê delê û lê lê Ay lê lê Helîmayê. Hatî govendê gewre se car tu bi xêr hatî Ay lê lê delê û lê lê Ay lê lê Helîmayê Hatî govendê û canê se car tu bi xêr hatî Ay lê lê delê û lê lê Ay lê lê Helîmayê Ez ji bîr nakim nawê nana tu wî sebra dila Ay lê lê delê û lê lê Ay lê lê Helîmayê. Saeta we xweş be. Spas her bijî. Tu sax be, tu sax be. Te vê carê dengê xwe got. Ne dengê Ronî Can bû. Ev vê carê dengê te bû. E, dengê xwe distrêm. Ez stranê kê dijim dengê wan distrêm. Erê îjan û çawa te wilo me roj zanî hinekî îja dengê te bû. E, dengê min e. Ji ber demekî tu kare yanî. Na ez karim ji xwe jî karekî bikim e. Erê erê tu çima ma her her kes stran dibêje û carna em çawa dibêjin em dibêjin dengê te heye wek xwe be. Rast. Xelas molo dibêjin yanî me her yek wek xwe be. Rast. Yanî wê Mehmûd çi be. Em vê dibêjin. Mehmûd em nizanim êdî êdî em hatin ber dawî xuya strana dawî mayê. Ez nizanim te çi bernama me te çawa dît. Tu dixwaze xatirê xwe em ê xatirê xwe bixwazin. Îja em wek dibêjin mafê gotinê didin ê te. Yanî tê çi bêjin. Ez gelkî kêfxweş im bi dîtina we tev da û rûniştina wek rûniştina te kêm me re hevdû dibîne. Savê qurban. Û firqa te maşallah giş camêr in giş van saeta wan tev dixweş bi tu qisûrî me nedî heya niha. Te dît ana hinkî wilo piştwa zeac bûm ha xeberê te jê me hevdû ez ser wa diçûm hinkî. Cibarî tu ji wan mestir e giş kêfa min ji war tê yanî kêfa min ji war nayhat wallah ez ser wan neçûm. Rast e ev jî tu li minbûnekê wilo tu li ser wan radibe. Zan tevekî min çi ye wextê yek kêmanî çi kêmanîk be Mero dibêje ewlo be ê ewlo xemsarî cara derbas ya em dibêje çima yani bêhna min jî teng e û ez jî heftmehî min a mişkileyê yanî Erê wala ê Xwedê hena me tiştek nedî û em kêfxweş bûn û vê dîtina we giştika û destxweşê kamîrê sax bin camêr in û birayê me li ser rêqa li ser orgê sax bî û hunermend in giştik camêr in destê wan teva sax be. Min gelekî kêfxweş nî û rûniştina we Ji bo te jî sax bê min gelekî kêfxweş bûn. Sax be. İnşallah carekî din me hev dû bibînin. İnşallah. Belê temaşevanê hêja li vir jî me xatirê xwe ji Mehmûd bixwazin. Mehmûd El Şêx. Heta xelekekî din. Bimînin xêr û xweşî de. Bewar bewar. Esmer hat û meşiya dê werinê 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 Xuşîn ket bû moriya werên dîlanê wesmer. De werinê.